Temaşevanên hêja baş li vî wêneyî li vî suretî temaşe bikin. Ev wêne ji vîdeoyekê hatiye girtin. Dibe ku we bala xwe baş nedabe. Xaleke girîng di vê vîdeoyê de banga Abdullah Ocalan weke vîdeo hatibû tomarkirin. Lê hikûmetê rêveberiya zindana Zindanê li Îmralî ku Ocalan tê de ye nehişt vîdeo belav bibe. Ev foto, ev dîmen, ev wêne ji wê vîdeoya ku hatiye girtin hatiye kişandin. Di vî wêneyî de mîkrofon heye. Min xwest bala we bikişînim ser wê yekê ji ber ku gelek kes dibêjin Photoshop e, ne rast e, hatiye çêkirin bi programa Photoshop lê binêrin bala we bikişînim ser wê yekê. Ev kamera ye temaşevanên hêja. Hem kamera ye dibînin hûn. Ev mîkrofon e, mic yanî. Ev jî kablê mîkrofonê ye. Ev îspat dike ku ev vîdeo ye. Lê ji wî vîdeoyî screenek foto hatiye kişandin. Bi Ocalan re sê serkirdeyên PKK berpirsên bilind yên PKK hene. Yek ji wan Hamîlî Yildirim e. Ev kes e. Hamîlî Yildirim fermandarekî gerîlayên PKK gelekî mezin bû piştre hate girtin. Yê duyem Veysî Aktaş e. Ev jî Veysî Aktaş e. Yê sêyem jî Omer Xeyrî Konar e. Ev sê berpirsên bilind yên PKK ne. Bi Abdullah Ocalan serokê PKK re di zîndana Îmralî de girtîne. Vîdeo hatiye kişandin min ji we re got sê kamerayan ev vîdeo kişandine lê dema ku şanda Dem Partî derketine berpirsyarên zindanê ev wêne tenê dane wan vîdeo nedane wan dema ku şanda Dem Partî çûye Îmralî Ocalan û her sê hevalên xwe jî bi germî pêşwaziya wan kirine bi hev re xwarin xwarine nêzîkî 4 saetan jî sohbet kirine.